Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Quran kelamê Xwedê Teala. Va Quranê ku ser Pêxemberê me de aleyhî selatû weselam daketî. Va Quranê ku Pêxember aleyhî selatû weselam pê re hinek têlê gewr ketine rî wî aleyhî selatû weselam. Wextê ku Pêxember aleyhî selatû weselam Quran dixwend, tedebbur dikir, difikiriya Xwedê Teala çi tê de dibêje, Pêxember aleyhî selatû weselam hinek têlê gewr ketine rî wî aleyhî selatû weselam. Yekî sehabî jê pirs kir got, Ya Resûlallah! Hinek têlê gewr ketine rê te? Pêxember aleyhî selatû weselam got, Min sûretine du Quranê xwendin, pê re va têlê gewr ketine rê min aleyhî selatû weselam. Di wa sûretan de ser hewlê rê qiyametê dibêje. Ser vê qiyametê kê çi bibe, Xwedê Teala tê de dibêje. Ser cehenimê dibêje, ser ezabî cehenimê dibêje. Ew pêxemberî ku eleyhî selatu weselam Xwedê gunê wî kî af kirî, ku wextê va Qur'ana xwend, hinek ayet jê xwendin, têlê gewr ketine rî wî eleyhî selatu weselam. Di Sûretul Hûd de ew ayeta ku Pêxember eleyhî selatu weselam ku sebî xatirî vê ayetê va têlê gewr ketine rê min. Çi ayet bû? Pê re got Xwedê Teala di Quranê Ezîm de û me giyan re dibêje, Festeqim kema umirt. Îstîqame bike, rê Xwedê de bimeş gor ku Xwedê Teala dixwaze ne nefsê te dixwaze. Gor ku emrê Xwedê Teala bimeş gor hewayê nefsê xwe memeş gelê misilmanan. Ne bes însan di rojê tenê de nimê dikê. Ne bes rojê tenê de Rebbê xwe nas dikî. Ne bes di înan de tenê, ew di îdan de tenê îbadetê ji Rebbê xwe bike heta ye'tiyekel yeqîn, heta mirinê îbadetê însan ji Rebbê xwe re bike gelê misilmanan. Ew rê qiyametê roka wiqa ser çetin e. Hebîbê me Muhammed aleyhî selatu weselam di nimê xwe de Ummul Mu'minîne Aîşe Pîrê xwe got, Ya Resûlallah, min bihîst ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Nimê xwe de dibê Allahûmme hasibnî hîsaben yesîra, Ya Rabbî tu lê qiyametê hesabî min qolayî bikî. Got, Şitonî ya Resûlallah? Got, Wextê Xwedê Teala defterê te vekir, gunê te dîn, te af kirî, got, Ebdê min min te af kirî. Hesab qolayî kir ji min re. Ve Xwedê Teala hesabê me gi qolayî bike. Em ji Rebbî xwe bixwazin. Gor Xwedê Teala dibêje em bimeşin pê rê qiyametê hesabê me qolayî bike gelê misilmanan. Em xwe ji rê qiyametê re hazir kin. Rê qiyametê rûke çetin e. Ve Xwedê Teala bîna ku dua Pêxember aleyhî selatu weselam kirî em jî bikin, bî ya Rebbî hesabê min rê qiyametê qolayî bike ya Rebbel Alemin. Ya Rebbî hesabê min rê qiyametê qolayî bike ya Rebbel Alemin.